Leyla Bedirxan yekemîn balerîna Kurd tê hesibandin û her wiha weke prensesa Kurd jî tê nasîn. Di sala 1980 de li Stenbolê ji dayik dibe. Dayika wê Henriette Hornîk e, jineke cihû ye, Awusturyayê ye. Leyla li Viyanayê jiyaye û li wir perwerdehiya xwe kiriye. Bavê Leyla Ebdurrezaq jî ji malbata Bedirxaniyan e ku li nava Kurdan xwedî gotin bû. Ji ber koçkirina bi zorê malbata wî koçî Misirê kir. Li wir zarokatiya xwe derbas kir. Lê piştî mirina bavê xwe Leyla û dayika xwe bi hev re têne Viyanayê û jiyana xwe li wê derê berdewam dikin. Leyla Bedirxan li Viyanayê perwerdeya xwe ya ewil a dansê dît û li Operaya Viyanayê cara yekem derkete ser dikê. Ji bo ku karibe li Fransayê xwe ji aliyê hunerî ve pêş bixe, Leyla Bedirxan bi Henry Tauch re zewicî. Leyla him ji aliyê karê xwe yê hunerî ve him jî ji aliyê jinbûna xwe ve weke jineke serbilind dihate nasîn û wê tu carî kurdbûna xwe înkar nekir. Gava wek ereb hatibe binavkirin jî, Wê ev yekê sererast kiriye û her tim gotiye ez Kurd im. Leyla Bedirxan di sala 1986 an de li paytexta Fransaya Parîsê jiyana xwe ji dest dide.